Belê temaşevanên hêja û bi rûmet, em vê hefteyê jî dîsa mêvanên mala we ne. Lê belê em îro li bajarê Semsûrê li serê girê Elî Daxê ez û mêvanekî xwe Hozan Ûsivê Barenokî. Em her du jî mêvanên mala hewe ne. Ez hêvîdar im ku ez ê bername gelek xweş bi hev re derbas bikin. Lê belê taybetmendiya vî hozanê me, aşiqê me, Taybetmendîk wî heye stran hemî ew bi xwe çê dikê ne bi nivîskî çê dikê û ji ber dikê û heyanî roja me ya îroyîn bi rastî taybetmendîke û kedeke pir mezin e. Ez hêvîdar im hûn ê gelek gelek em ê bi hev re biecbînin. Ez naxwazim zêde dirêj bikim. Dem demî ji ber ku îro em serê girekî ne dengê çûka, dengê bayê, dengê çîçirka, dengê mêşa, dengê moza dem demî em ê we bidin guhdarkirin. Ez hêvîdar im ku bername gelek xweş e û ez ê vegerim mêvanê xwe. Belê Hozan Ûsiv tu gelekî bi xêr û xweşî li ser sera ser çava hatî bernama Rengên Hunerê. Bi rastî te bi vî temenê xwe de û bi van amûrê xwe bi vê keda xwe te rengek da bernama me. Kerem ke. Esas ê bi xêr xweşî hatî hûn in ser çavê me re hatin. We gavê kiranayî we pê li dilî me çavê me kiriye. Te şor gî kirin za te yekî Diyarbekir li vê re bîla te lê xistû. Telezûn telefonê kirin ku salê te çi ye ku umrê te ku umrê me 74 in. Belê. Ê got tîk va perana bû û çirkî vira da. Got hetanê na got min pîzza tev hevdu dixwar got ez ê naç cûçikê wê bixwim got. Ez ê va perana çi bikim. Belê. Li heftê salî şûndan hatin ve em dînî ve em nas kirinî ser çavê me re hatin. Sax bê gelek spas. Belkî ew jî kêmasiya me bê heya niha Estağfurullah. pêwîst e ku me 10 Estağfurullah. 15 bername hem bi temaşevanên xwe hem hunera te hem keda te pêwîst e ku civaka me gelê me hemî ji her xebatên me yên çand û hunerê hadar bin. Ew jî kêmasiya me ye em lêborîna xwe dixwazin. Belê em zêde dirêj nekin hozanê min û em bi straneke xweş ev stran piştî ku te xilas kir ez ê ji te bipirsim. Kerem ke. Eşqê te rayê warê dînim Me nikanim xwe tegînim Dilê eşqê te rayê warê dînim Me nikanim xwe tegînim Sirkê xwînê dirijînim Seva te ye, seva te ye Sirkê xwînê dirijînim Seva te ye, seva te ye Fatê qurban seva te ye Zû vegere min gune ye Çavê min ê li reka te ye Seva te ye, seva te ye Rindê qurban seva te ye Bibê bê te kî min heye. Baran barê hûr be hûrê min derdê xwe xistin dûrê Lê lê baran barê hûr be hûrê min derdê xwe berdan dûre Dikim herim axa hûrê seva te ye seva te ye Dikim herim axa hûrê seva te ye seva te ye Rindê qurban seva te ye Zû vegere min gune ye. Çavê min ê li reka te ye. Sewa te ye, sewa te ye, rindê qurban sewa te ye, zû vegere min gune ye. Berfik barî dêrê sare û dilê Mûsivî neçare û Lêlê berfik barî dêrê sare dilê Mûsivî neçare û Ez ê bûme gorî hare sewa te ye sewa te ye Ez ê bûme gorî hare sewa te ye sewa te ye Fatê qurban sewa te ye Zû vegere min gune ye Bivê bê te kî min heye. Sewa te ye sewa te ye Dotman qurban sewa te ye Bivê bê te kî min heye. Gelek spas. Gelo ev dotmam kî ye? Divê tu ji me re bi kurtasî ev stran te çêkiriye, te avêtiye ser dotmamê. Îdî gelo di ciwaniya xwe de bû, di xortaniya xwe de bû, di zarokatiya xwe de bû? Ev kî ye ev dotmam? Walla dotmam hevala min e. Ha, hevsera te ye. Malxwe ye, em malxwe duyîn. Ha, ha, belê, Malxwe min e. Zemanekî İşte em xebatkar bûn, dişixulîn. Halê em xebatkar ne va salê me derbas bûn. Em li îşê xelkê dişixulîn, me xebat dikir. Ez li mal mam rehetsiz bûm. Malxwiyê min jî zariyê xwe rakirin çû şixul. Çû hêla Qeredenîzê. Min li mal bîrê kir, bîra zariya kir. Ez duygu li me duygulanmış bûm va kilama. Tu li hestiyar bûyî. Erê, erê. Ew rojên berê hat bîra te, te rahişta tembûra xwe danî ser çoka xwe û te ji dilê xwe got. Te gazî kir. Ku me giriyam jî heta vê çaxê. Gelo dotmama te vegeriya li piştî vê stranê? Belê hat. Hatin kî hatin. İşte va kilama ji wê hesretê çêbû. Hesret e yani kilama hesretiyê, hezkirinê ye. Belê, belê. Pir baş e saet xweş Ozanê min. Ez ê tiştekî dî bipirsim. Mesela dema ku tu van strana ez bawer im stranên te pir in û heya niha ez bêjim albûmê te, CD'yê te ez zanim tu derketî gelek bernameyên mesela ez bêjim wek şevbirka û wek ez bêjim beş cîran û derdor û sohbet yanî tu di ez bêjim bi taybet di herêma Semsûrê de pir tê hezkirin û pir tê guhdarkirin. Êdî gelo van strana ev ew xelîtka wa di kû de ye, tu çawa çê dikî? Wila bi kurtasî be jî dikare ji me re vebêjê. Ya vana însan gî divên ez bi xwe îna nakim. Însanek ke hesretiyê nekişîne, neçariyê nekişîne, qurbetiyê nekişîne ke ciwanê xwe wefat dikin ke wana yanê bi tirkî dibên sorunluk yanê însanî ke neda ser milê xwe nika tiştkî çêke. Însanî ku işte ser zimanê xwe, kulturê xwe qîmetê bike, lê hez bike, li sazê xwe, muhabbetê xwe, evê xwe hez bike, divê duygulanmiş dun. Merî hez dike, bi xwe tu mêzgikî te çêkir. Yanî ji wan re êdî em dibêjin hozanên gel. Belê. Yanî her civak, her emir û her kes li wan kesên wek te mesela xebateke pîroz, bê hempa didin meşandin li wan guhdar dikin. Yanî û bi nivîskî jî tune. Tu bi xwe tu bi serê xwe de tu çê dikê û tu wan strana tu ji ber dikê û bi salan e jî tu berdewam dikî. Belê. Yanî bi rastî ev tiştekî pir pir yanî xerîb e zanî. Ew niva me mêjî xwe aqlî xwe min niva gî dê vê. Mal milkî min tune, serwetê min tiştik tune. Ez im, tembûrik min e, erebek min e, malxwiyê min e. Xaniyê min jî tune. Min gî xwe. Weke saqok û luqmek. Aynen, aynen. Dê bir dost bir post. Ê me jî ev mesela ye. Yanî jiyaneke derwêşwarî. Erê. A herî pîrozî ji xwe ew e ku te ew firo, te ew berhem an jî ew huner, ew çand ku te kir bin xizmeta berjewendiyên xwe yên madî de tu wata wê nabînî. Tu hema xwe jî nabînî. Ê hozanê min em ê sohbet bikin demdemî lê belê halo me te îro li serê vî girê Elî Daxî me te zeft kirî de êdî em straneke dî jî ji te guhdar bikin. Ser serî me ez ê delalî gundî me. Delalî gundî me. Delalî me. Ê min ev jî gundî me baroneke delalî baroneke. Mesela baronekê çi ye? Mersele işte xelkê ev wê naskirin baronekê mersele baronek me araştırmış kir Ermenîce ye. He bi Ermenî ye. Berê pir kevn. Belê belê. Dest wan da wî no jî dest Musulmano de işte. Belê. Navê xwe Ung Mho ye. Ez jî li wî gundî gir bûme mezin bûme işte top Em li ser wê axê mezin bûn, wê avê bin va darna va zinarna hem gir bûnî. Li wira feqîrekî meriyê me yanî pirî neçar feqîr bû, li keçikê zengîn axakî hez kir. Hew jî nedanî bû eşka bi çê ket. Î sêwî bû. Bû mehkûm. Bû mehkûm. Yanî ji ji neçariya xwe re ben. Yanî ku li wir bimane belkî derbin lê bidane, belkî winda bikirane. Mecbûrî yanî reviya. Pirî mazlûm û milet li wextê ki lê hez kirin navê wî kirin Delalê Baronekê. Delalê Baronekê. Navê xwe Hemreş û Hemê Reş digotin. Belê. Wî wefat kir hîn jinik heye. Yan li hev re nezewicî nedanê. Û li ser vê bû eşqeke me jî girt kir kilam. Me çê kir ez ê vê ser serî min te re disê xwe na. Kerem ke. Bêlo delal bi qurba diçim diyarê gundê delal baronekê lo delalo baronekê Bêlê doyê nemayê min carê bal bêla xwe day pê da te sewta defê delal vê dawetê lo nemal vê dawetê Herê go xelke min daylan kevita min a kedê gurca beleko ketiye pêşa govendê çeli çarçival bejna zirav dêxê Divêm delal delal la nema ku derewtê Nigo keçê dinê deste xwe deste seve xelke ne çarxe keze te bavim lawê hirço paş lawê hirço bege egîte kurmancê lê ridinê lê nemayê laliyê xetê Divêm were delal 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 Îlo kura herêm delal mi xêr nedî delal. Bêro delal bi qurban min xelke xwe daynan var boroneka şewtî delal gul diçandin nûne mawa gul diçandin Erim mewrda şiqar rişto boça kul bi gomîna pembike mirata çuqur wexrat ke gunde boroneke çape dikir lolo delal yo tev digandin lûne ma tev digandin Gulu lo mekano lo mal mekin eşq meraqa dila çetine Sweda ser erkana ba xebl qapê cenetê derketa xwe berda ser gulê Memedî Îro ji para dilê min re lo delal perleqandî Her ku xwe de şale mala şeytan mizewre gundê merezî bi şeytine êrtêke arîtê wan vemirine toxim bidinê nêxîne Dêlo destê min xelke min dayna çeple wirda şiqa lo delal ev qetandin Divêm were delal, were delal, were delal, were delal, were delal, were delal, were delal. Îlo kuda herî delal bi xêr nebî delal. Diçim diyarê lo nema ez nabrê lo delal ez nabrê Lo delal bi qurban sadar welat ad mala Xwedê da ser barneka reş ra bi to binya şam ba te gur newne Lo delal yo waliyê pirê lo nema waliyê pirê Lo delal bi qurba qeder de dil av serê te da nate sala 2020 av dilê xwe bizen zewaca xwe bi dil be Lêla min hemû me keyfê xibidî lo delal hem ber çirê Herê gubirane ya min xelkem daynana biskine mam na çar diwara para mişkan mara gor natarî weşeka tirbay Îlo nare cenmel firoşa qetirine delal qurba min xêr nedî îlo nema li qebrê Divê were delal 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 Îlo xuda xerîb delal min xêr nedî delal. Gelek spas, gelek spas. Wellahî ev stranek pir xweş bû, stranek xemgînî bû hozanê min. Hozan Yûsif yanî dema ku ez bêjim di herêmê de bûyerin diqewimîn, pevçûn çêdibûn, şer çêdibûn, lehengî çêdibû, qehremanî çêdibû. Yanî li ser wana jî ez bawer im te tu lê hûr kûr dibûyî, te helbest te çêdikirin. Ev yek. A di diwa Ev çend sal e Hozan Yûsûfê Baranokî bi çand û hunerê eleqeder e. Ev çend sal e te ye? Wele işte niva zimanî me ketiye ser em em tim dinî wele. Erê. Na heval hevala Abdurrahman. Abdullah. Abdullah. Belê. Erê. Abdullah emrê min nivane sêst û heft in. Maşallah. Sêst û heft in. Ê tu Me pir zarokê xwe de tembûrê. Dest pê kiriye. Dest pê kir hoye em kurdê elewî ne. Belê. Bavê min jî pîr bû. Ser her du çavan. Erê. Em bi rewîn tembûr di malê me de bavê min bilûrê lêxist. Opê min tembûr çêdikirin lê dixist. Opê min bavê min dengbêj bû hunermend bû kilam digotin. Hûn ji silalê ji bi malbatî hûn hunermend in. Belê erê belê. Êk di malbatê me de hunermendî kirî ez im. Esasinde elewî kurd cem bi kurmancî em dîn zakir. Belê. Bi kurdî ê me elewî kurd dîn zakir. Belê. Me bi zakiriyê dest pê kir. İşte elewî şelpê berê me ê tembûrê ê me pîrê me berê. Rast. Me bona dest pê kir. Paşê re va 24 perdana derket. Noj bona derket. Yawiş yawiş. İşte me Yani hinek modern bûn. Modern bûn. Belê me me siftê me tirkî nodizanî. Plaqê tirkî me dikirin ê Mahsunî işte. Belê belê belê. Wana ê Îsanî. Belê. Me wana pir hez dikir. Me çûlî wana me dikirin plaqa me lê dixist me tirkî nadizanî me ezber digot ezber. Belê belê. Hem heldigirt ezberê xwe min digot. Ke çûm ew hatim eskerî hatim şûnda jî ya min got zimanê me heye. Kültüra me heye çima zê. Ha beriya ku terê leşkeriyê te bi tirkî digot. Bi tirkî digot. Ha. Me tirkî. Mesele di vir de giran bû. Min nedizanî nedizanî. He. Yani bi zarokiyê berê dawet dibûn em dawet dibûn. Belê belê dawet. Dawet van dihatin muzîsyen dihatin ku dengbêj neyê vê rawiye dawet nedidanî. Ha. Dengbêj danî tabî. Welatê me işte Husênê Hafiz hebû. Belê. Senê Nûrê, Mehmedê Nûrê, Dedê Omê, Osê Omê, Îsmalê Kerqut digotin. Vana dengbêjê mezin in li ber. Ê bi nav û deng in. Ber ber teknolojiyê wefat kirin. Çûn. Belê belê. Me li wana jî hewk ho kir. Rehma Xwedê li wa bê. Ê kilamê kurmancê pirî giran in. Me nikay dirêj ho bikinî. Ke hatim şûnde ez li ser vê şixuliyam. Ser kurdiyê şixuliyam. Hînga vir de jî îşte va çel nêzîkî 50 salî bi eskerî hatime ez tim bi kurdî lê dixim duyim. Sed carê saeta Hatim ser zimanê xwe vêsiyam. Piştî 20 saliya xwe te te Erê 20 en 20 te xwe nas kir û tu li çanda xwe vizîvirî ya herî pîroz jî ew e. Ê belê ka ozanê min wellahî em ji sohbeta te jî têr nabin lê em ji her du tembûrê te û ji dengê te jî em têr nabin. Em bêhtir dixwazin Ku em wan stranên te guhdar bikin û bi temaşevanên xwe bidin guhdarkirin. Ser serê min daxwaziya we çi ye? Ez hûn kilam li ez dikine we re bim bejim bi xwe ez xwe de birîm. Erê bi Xwedê. Yanî heya niha ji xwe em dereng mane. Yanî meriv ji ku de zererê jî vegerê kar e. Kar e belê. Wele min pir dixwast va qenelê me kurdî em ê di de nikanî kurmancî bibînî. Me nikanî xwe naskirin bidinî. Dest ki qenêlê me tune ê dijî dûr me hûn em xwedî. Elhamdulillah êdî her tiştê me heye. Televizyonê me hene, radyoyê me hene. Belê belê belê. Û her tiştê me heye werhasil. Dîsa Xwedê li Ewropayê razî be ji te. Me re alîkarî kir teknolojî. Xwedê ji Xwedê ji gelê Kurd razî be. Ez teknolojiyê dê me, teknolojiyê dê me. Teknolojiyê. Teknolojiyê dê me wekî din tabî canim. Belê. Ve kerem ke. Ez kîjanê hez dikin ew re bêm yanê. Wellahî ka êdî ama tu kes bi destê mêrê qenc nagirê. Tu çi bêjî em ê bijin ser çava. Stranê te gişî xweş e. Belê. Tirmen el qate gazê dilê rezê te dixwazê Tirmen el qate gazê dilê rezê te dixwazê Were waz were li vê nazê lê ziravê lê ziravê Tu waz were li vê nazê lê ziravê lê ziravê Were ramûsan ket me de xêra bira da ku bavê Dînê dînê lê ziravê Were ramûsan ket me de xêra bira da ku bavê Dînê dînê lê ziravê. Nakim nakim rindey nakim ser te ra gulavî nakim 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 rindey nakim bejnê zirav li ba nakim Ser te ra gulavî nakim lê ziravê lê ziravê Ser te ra gulavî nakim lê ziravê lê ziravê Were ramûsan ket min xêra bira da ku bavê Dînê dînê lê ziravê Were ramûsan ket min xêra bira da ku bavê. Tembûra min nale nale Ozanî şevî delale Tembûra min nale nale Ozanî şevî delale Bê te xwariye nare male Lê ziravê lê ziravê Bê te xwariye nare male Lê ziravê lê ziravê Were ramûsan ket min Xêra bira da ku bavê Dînê dînê lê ziravê Were ramûsan ket min Xêra bira da ku bavê Dînê dînê lê ziravê. Gelek gelek spas. Hozanê min ev jî strana te ye, te bi xwe çêkiriye, text û muzîk jî a te ye. Lê belê min ev stran ji gelek ez bêjim yê yanî ji aliyê hunermendên herêmî ve min seh kiriye, baş bû ku me hat me koka wê me derxist ku ev stran ya Hozan Yûsif e. Vê pir qilîp ser. Çax kirin. Vanê di em sanatçî ne bi xwe di em sanatçî işte nizanim min sanatçılığı hö nekir. Ya ew jî ew yê jiyê weke xwe re. Ya işte ahlaqê xwe biqesin. Zatê ê Kültür Bakanlığı onayliye CD'ye ziravê. Orijinal CD min çê kiriye. Ez ê vadim bira ji hediya min weke tu bûnî ya kê. Heta bi şîrkete ve em şîrket dan mehkeme gotin ya min min qezenbîş kir. Şimdi toplumê me hoye gê hazir dîne. Eh hazir lokma. Xwêdanê nedê, ked nedê, emek nedê werê li ser keda hinekê dû. Tamam bi tirkî em hova atasözê ho rind bûne divê ku. Em ji wayê wilo re dane em bêjin çi? Em dibêjin diz. No no diziye bitekine divê üzümü yê bağı sorma. Teri bixwe divê xwediya pirs meke. Fam dikê ne? Öyle öyle Bi vê kültüre eğitilmiş bine, bi vê kültüre insanîk eğitilmiş de terbiye xwe biçe. Qe noyê me bira nevîn. Vêga mesele çi dibê bila bibê. Mesele stran dibê, mesele ez bêjim gotin dibê, mesele çîrok dibê. Yanî meriv herê li ser keda hevalê xwe li ser keda yekî dî meriv wê ji xwe re bêxê mal yanî wêna ne exlaqî ye, ne etîk e û ne jî rast e. Lê belê wek te jî gotî kesên wisa jî wê hene xwe li ser tiştê wilo xwedî dikin, xwe didine dibine bazarê difiroşin. Yanî werhasil hozanê min yanî ev tiştên wiha jî meriv rast e qebûl neke, meriv li hember derkeve. Lê belê yanî em bêjin nebêjin wê kesên wisa jî nexwe wê çi xwe bi çi xwedî bike. Wê çawa wê bêje ez hunerê dikim. Tu hunera kê dikê? Vay ki pir zore dide min. Bira xweş bin rind bin ez tu heqî li kesî dixwim nakim. Belê. Min tu cara tembûrê xwe kilamê xwe bi pera lê nêxistî hetanî niha. Belê belê. Tingini bi pera pê ve nanî. Saet xweş. Saet xweş. Sey xatirî kulturê xwe. Sey xatirî çanda xwe. Çanda xwe, jiyana xwe jî. Belê. Kê tê de em fêk kê ez bê pere xizmet dikim. Îki gotî jî ku îznê en az ne bes kem teva deyn dikine em îznê li hev digirin. Yani em destûrekî bixwazin. Destûrê destûrê dixwazin em. Destûrê bila naxwazine vê cire dû ya min e min çêkiriye. Ya te hetana çi çêkiriye ku tu vê çêkî. Were kes pirs nake. Belê. Ostayê min a te tune ne bê oxil te hetana çi çêkiriye bivele. Belê rast. Ku tu vê ji raw çêkî. Rast e. Çar huner te yê de hene bira va 5 ve. No tiştik tune. Ew dê vaya min ew dê vaya televizyonê reşî pîs de dertêne ew dê vaya min. Yani werhasil. Yani meriv bixwaze nexwaze wê tiştê wiha jî derkevin jiyan e. Lê belê em rast nabînin, em rast nabînin. Ne tiştekî rast e, tiştekî ji dilê exlaqî ye. Yanî li gor pîvanên me yên civakî jî ne rast e. Keke Evdila ez rica dikim li te min jî bername çêkirin televizyona de bi tirkî dun araştırma em dun belkî de helbijêre. Lêkolîn. Erê bike. Birane va vana gî dikin bi tarîh bin, vana gî dikin qeyît bin. Van dike va gotinê me va gî teknolojiye dike siva se salî şin de vaya dike derê. Aynen. Ku derket bira bi rast derê. Bira bi derew nê derê. Rast. Ê pê me, zariyê me, tornê me ki rawin, bira tiştkî rast ho bikin. Derew du bara bira ho nekin. Kulturê me miz mav kirine. Gîtara davina hustî xwe saksafona dikine, hustî xwe rapir rûpir rapir rûp televizyonê me kurda de têne derê ya. Va çi hal e ya? Vê rezîliyê bira rakin li ortê. Kulturê me çi ye bav û kala ne ne zemana me yê saksafona ye. Te kir? Govendiyê me heye, dol û zurnê me hene. Bira dîsa li ber bilîzin. Heta ku kane bira bilîzin. Davina hustî xwe ta lê mez dike terşekî reş e. Va çi ye? Bi ne tirkî ye ne kurmancî ye. Te fam kir? Borazanê eskeriyê kirine devê xwe pû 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 pê ewa dikine. Ya va kulturê me de tune. Rast e. Hozanê min. Gî bi rast e hez Yani na na mesela meriv çiqa bixwaze nexwaze hinek dem nûjentî lazim e. Dem diguherê, meriv teknolojî bi pêş dikeve, çerxa cîhanê mesela bi pêş dikeve. Divê meriv wêna baş bişopînê û meriv hewl bidê xwe meriv bigihîjê. Lê belê meriv orjînaliya xwe Çanda xwe jî pê re bidê meşandin. Bi xwe meske êk zorê dem bi xwe zor bi xwe dikine. Belê. Bi xwe zor bi xwe dike xwe çûk tîne na enoyê me gî heqe temsîl ciwanê me duwîn sedî re 35 li yani li Tirkiye ciwan heye. Belê. Lê vanê dinê sedî 65 jî ê mîna me bi sal in. Rast. Em nayêne ciwan ciwana re programê wan jî çêke, dudiya jî lê ê bi dengbêjî çêke, bi hunerî çêke. Eynen wisa ye, rast. Ew ê kedên vay klasîk muzîk zû bîr dibe. Rast. Hema vay va dengbêjiyê me bav û kala me eske ya hezar 2000 sal li ber vê, 20,000 sal li ber vê belkî me eske em ha dewam dikine me gî bîstiye bi zimîn me. Ber guha de me bi zimîn ber guhê hevdu de ye. Rast. Ber dilê hevdu de va anwanî tê ye. Yanî wan dengbêjê ku çoyîne ser dilovaniya xwe te ji wa girt tiştek û te jî lê zêde kir tu jî bidî nifşekî dî. Yanî em meriv yanî vana em teslîmê hevdu dikin. Aleke di destê me de kî ku îdî hat asteke ku ez bêjim hanî îdî nikaribe hewl bide divê wê alê bi awakî serfiraz û bilind Teslîmî wî yê dî bike. E berê hozanê min ka em wellahî em em ji em ji stranê te têr nabin. Telefriya dilo Naçoro dilo yo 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 Dilo dilî min divê kulika ji kulalê qîranî ka min erdeye ka min a li pey li min rast ne lawik bava dilekî mêra mêrikî pirî çey keve navirê turî derdan kula talkin pêşê delê lê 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 delê lê eşa min lê lê bekarê lê lê delê lê delê lê wî qedere şê lê. Baş govendiye. Bozanî bozê delalî evdê kekî misêr niştê li pozê sîvnege care bal bêla xwe berda bejn bo dala eşê. Xwe de şale bişewtîne malê bavî eşê ketiye pêşa dol defê malê xalî xwe. Çeli çarçiva li bejnê ziravo dexe mîna darika darê sewlek êrkanê bay xerbî jor da xwe berde ser darê sewlek. Çeli çarçiva dike bejnê ziravo li pêşê dole derewte sond bixe sondê te ra gune tune. Sonderê îlan dilgî malî mîlimikî tenê ranan û şûnê delorê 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 delorê. Wî qeder bext reşam lê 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 eşam lê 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 delê lê delê lê bekorê lê. Divê boze carê bal bêlê xwe berda bejinê eşeyk mirîcî berdaye ser xwe perçemê jor da berdeye ser pozî perçemê berdaye ser pozî xwe xwe de şale bişewtîne malê bavî eşey serî xwe ra nake bal bêlê xwe bernade dorê lê bixwe Huro ku hesret hewesê bejnê eşe dikin mir er diyarê wa xwe gornê dilê lê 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 bekorê lê heşam lê lê lê. Divistra tole bi gewnd care bal belê xwe berda axayî kurmanciyê xwe de şale bişewtine malê bavî bozê sikîne li pozê sîvnegê enîşkê berdev masê zendê heldane dane enîşkey zendikî kali gewra ley mînanî xiyarî edinê çardil mîn wert bixê. Serxweda berde taximê helewê fesî Mehmed Dumanî berde çatê birê simêlê sor sosinî jorda berdan heserî levê kirne nika qonderê îlan dîlgî di pozî qonderê xwe da daniye kevê almas to mîna ka kevê kuri kura dare nêglê dest hatê Dare go dilî min duê heval no kulalê ken bozan xwe şeweşê konê çi dem sewî xelkê Xwede şale bi şev dine malê bavî bozeyl eşqê eşêra malî dine bi pê çavanê Divê şewa serta ra axayê min axa tu bide şewa şêxê Xwede şale bi şev dine malê bavî bozeyl Hîlik heqî wê helewê digre zêra bedeg û begê dolê duê bixe holem heta bavê te serê xwe rakire laxa girnê Ki mirazî min hasil nebe dîlegê dilî min ê şûnê ez ê legê te bavim dorê delorê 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 Wî qeder bext reşam lê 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 eşam lê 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 Wî delê lê delê lê lê bekarê lê. Dilê min divê ku li goş kulolê divê hole gewinde baxşîşa bozana xwe fizdike li ber govendê dikişîne li ber çengê eşê divê dilê min divê eşê kulalê malê te nekete mînanî sa bi sala sefere Birayekî te şînê ocaxkî were mîratê eskeriyê kunî birayê te were çeketî bi dest te de çavê tê reş belek û avê berdine erdê gumnî dola qîjinê zirna dolê malê xwelî te qenetê carê serî xwe rake bar bêlê xwe berde eşîrê ibrê birê hesretê dêmî tey qulot ol eşîrê re nere diyarê wa xwe gornê de lê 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 wî bekarê lê eşam lê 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 de lê lê de lê lê. Qedere şam lê lê. Divê hole go dilî min divê anê nemayê kula lê Xwedê zane bavî vey pirî cimrî miskîne tu baxşîşê benedine berî eşek eşên bide şeva şêxê Divê li eşe dide çebikê welatê ruhê eşe vizdike dide eniyê dide bozê care li eşe dide giranê eşê nikane bikişîne pêşê dole defê bi rakêlekê eşe dikeve. Çengik zerî a li vêre berde berê qutikê berî tê eniya eşê çatike dide bozê divê şeva sertara xatinê min xatinê te bide şeva şêxê. Xwedê şale bişewtine malê bavê eşê di berdil ra derê tê divê ne bavî me ne malî bavî me bira malê bavî bişewte gonî 12 dîrega were erdê. Hiro tu baxşîşê bernadene berî bike bidim dole bidim vî gewndê dikim rû reş ol kera bim çi de lê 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 eşam lê lê bekorê lê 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 Eşêm di bedil ra dere te hole godilî min dê bekarê kulalê destî xwe berde berê qutikî berî tê qismetî min pir e ti rizqî min e lê biderê Eşêm destî xwe berde berê qutikî berî tê çengî zerî alvêre lê bider tê dava go bega tole divê rawa pey hola rawa pey Va ne camêr e bavî min e camêr e tê hetanî qîrê qametê nikan ran bi merlixê tê delorê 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 Wî qeder bext reşam lê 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 eşam lê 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 delê lê delê lê bekarê lê Vê dirêj nakim cihê xweşîn ma esas Gelek spas. Eşe bixemlînî dûlê dost. Ez bawerim ev stran bi dengbêjî ye. Erê Ji ber ku hîn jî zêde ye. E rast e. Va ka bi sêr da bi çêrokî ve jî sê çar bername dike. He belê. Pir dirêj. Berê Hozan Yusuf ez bawerim dema me jî gelek hindik ma. Ez ê xatirê xwe bixwazim û êdî tê ji me re ew ka. Deyîş. Dibêjin ya. Belê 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 belê. Wayên ez bêjim çanda elawî. Kurdê Kurdê elawî. Ti ji me re ji bo ku tu hatî tu bûyî mêvanê bernama me em gelek spas dikin. Em dibên saet xweş ji bo keda te ji bo em ez bêjim vê çend sala tu karê çandê tu dikê Ez hêvîdar im ku tu hîn gelek salê dî dûvdirêj di bi tenduristîke baş tu bijî û em werin çend bernamê dîn em bi te re çê bikin. Em gelek gelek spas dikin ji bo ku tu tevlî bernama me bûyî. Ez ê xatirê xwe bixwazim. Kerem ke tiştekî ku. Keke Evdila no em. Zamanê xwe wextê xwe bi zamanê xwe bi şûro nekujin em ê bi kilam biwîn. Ez jî dîm bi ser çavê me re hatin we gavê avitî we pêl çavê me kiriye. Çavê we sax. Temaşevanê me yê delal êk li bernameyê me îzlemîş dikin gelê Kurd. Temaşe dikin. Temaşe dikin. Belê. Kurd û Tirkî temaşe dikin. Belê belê belê. Ermenî, Yahûdî me re ferq nake. Xenê la me ye kî temaşe dike ez jî silav û hurmetê xwe li giya re dişînim, giya re serkeftin dixwazim. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja em vê hefteyê jî gihatin dawiya bernama xwe em hîn wek hûn dizanin ku em li bajarê Semsûrê bûn heyanî bernameke dî bimînin di nava xêr û xweşî de dem baş. Kerem ke apê. Belê em demê kurmancî ey salê tengûra me xira nekiribe. Na xira nekiriye. Divim piro were bira Ravim demê bi xuşkê bira Qurban cemala hazira Qurban cemala hazira Ravim demê ravim demê Heyran cemala hazira Ravim demê ravim demê Dem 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 piro dem dem. Demê me ya Seyid Riza Demê me ya Seyid Riza Nalê hûn in wefasiza Xwe mekin hevalê diza Xwe mekin hevalê diza Rawin demê rawin demê Dibim qurban Eliyê Zelal Dibim qurban Eliyê Zelal Pîrê xwe Xwedê keremê dem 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 pîro dem dem. Yusuf têla binalîne Yusuf têla binalîne em ê tim.